دوور دچم دوێنەیەن خەونان، ji heş dikevim û tênim bîr. Sawîrên bêzar, temeniya perîşan, pêk hatiyên jiyan. Fîhan dibim ez şalûl û tilûr û li ser şaxên riziyayî. Bêxîret û dimînim serxweş û mest. Ji çav dibarin fermêskên tûj, bin ax dibe û dîsa tê şîn. Şan û keser, axîn û şîn. Diwêneyên xewnan êdî berz dibe, jînperestiya dizayîn. Bilindbûna asoya xemsar, dilgiraniya heyva gewreboz. û di tarîka şev dimînim hişyar. Ji mijûl û raman, hişk dibe hiş. Nerm dibe di destan jan û kovan. Hesan dibe şînhatina keser û derdan. Hesan dibe şînhatina keser û derdan. Diwêneyên xewnan, ser dil min pêçan. Tîpên ji vîna sarbûn, êdî te jî dibe lorîn û nalîn. Di dê ve mal, pêkenîn, şad û şahîn. Di dê ve mal pêkenîn û şad û şahîn. Wisa dimînim dîdar li hawîr. Ji qerma dikevim, ji dîrên ziwa û di bihara xwe de dibînim çîçek û kulîl kal dibin. Di bihara xwe de dibînim çîçek û kulîl kal dibin. Tenê bi hesran wan haş dikim û şil dibe xêz û hêlên destan. û dibîn ferahiya xwe dimînim çavdar. Dibîn ferahiya xwe dimînim çavdar. Diwêneyên xewnan